Dîn û îmanêm bi fedla xwe bi me hemiyam bike îkram û îhsanêm bidim ber xwe bi carekî din riya mezheb û Qur'anêm bidim ber xwe bi carek din riya mizgeft û Qur'anê. Bike şîrîn bi me ya Reb xwendina Qur'an û camî bi dê û bavê misilmana temam jî li her amî Neke şaş me hidayet kem li ser heqiyê eya kadir ku bi ser hev bi ser Kur'an li camî em bibin hazir bi ilm û xwendinê şînkem heyata me heya axir bi ilm û xwendinê şînkem heyata me heya axir. Bike ronî li mazlûma li miskîna hevalê wan cîwan û kazilam û pîr bibin xwenda li ser Qur'an bi xîret em bikin cehrû xebatê hem şev û rojan bi xîret em bikin cehdû xebata hem şev û rojan. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve la fehme lena illa ma fehemtena inneke entel cevadul kerim. Rabbi eşrah li sedri ve yessir li emri. Selam û rehma Xwedê li ser we, li ser ehlê we, li ser malbata we bi gelî birayê ezîz û hêja hûn tevayî bi xêr hatin, ser sera ser çava re hatin. Îro bi rastî jî mîmarê ilmê heqîqetê ku berpirsiyarîkî herî mezin dayî ser milê xwe em bi du heft seydayê qedirbilind re bi we ranin ku ew dijminê ku welatê me perçe kirin, medresê me gi qapat kirin, ku alimê me koçber kirin, ew alimana îro bêçar man welatê xwe terk kirin, derketin derva, lê dîsa jî ew berpirsiyariya ser milê xwe da nanîn û îro bi rêya dîjîtal medyayê hewl didin ku bi rastî jî ronahîkî li pêşa civatê bikin. İnşallah û Teala piştî vî nusûbetiya hanê wê li ciyê dimînin li wan derna wê merkezê heq medresê Kurdistanê da çawa însana dixwand, ilim dielimîn, îcazat digirtin, dînê heqîqetê ji însana ra digot, rêberî ji însana ra dikirin. İnşallah û Teala ev seydayê me wê li vî welatê ku dijin jî wê berpirsiyariyê dîsa bi kar bînin werin. Ji bo wî îro yanî li ser vî heqîqeta hanê em ê sewal bikin gelo ji bo çi îhya tevê yanî mana wî çi yê û em ê ji seyda godar bikin planê wan çi yê seyda ji me ra bibêjin. İnşallah û Teala em viya dibêjin ku îro bi destpêka dîjîtal tevê ku çawa me dest pê kirî hetanî ku roja medrese vebû ew însanê ku van dersana godarî bikin ew însanana wekî mela wê îcazat bigirin. İnşallah û Teala di wî derheqê de şêx agadarîkî wê baş bidime ka fonksiyona wî an jî ilmê wî heqîqeta wî tê çi manê çi tê çi wertê ew însanana çi fêm dikin. Seydayê min hûn xêr hatin ser sera ser çava re hatin. Em ewil dibêjin Seydayê Mele Şafîî Xwedê Teala silametiya xêrê bide te. Bi rastî jî me me bêriya te kiribû, sîmayê te kiribû û Xwedê Teala şifa xêrê da te û te dîsa anîha ji me re demekê îhtaciya me bi te hebû ji bo wî tu gere bihata. Hûn xêr hatinin ser sera ser çava re hatinin. Xwedê ji te razî be Mele Yûsif Edil. Ser sera ser çava Xwedê ji we razî be înşallah. Ez jî we gişta Seydayê Şafî dengê te çû. Seyda te dengê xwe bir. Seyda dengê te çû te dengê xwe bir. Îjar. Temam çêbû. Temam. Ez jî dibêjim aleyküm selam. Ez jî dibêjim selamun aleykum. Selama Xwedê li ser we be, ew ê ku li me godarî dikin ser wan bijî. Ew ê ku ji me re dua kirin, di vê nexweşiya han de Xwedê xêra wan qebûl kir, Xwedê ji wan razî be. Me nexweşî derbas kir, înşallah. Xwedê Teala vê nexweşiya han ser vî miletê bi gişta rake înşallah. Em gişt derkevin sahilê selametê. Xwedê Teala van musîbetana înşallah sihêl bikir ser me û dermanê wî derkev derxe derkeve em bîdî ji binê vê musîbeta hana xilas bin înşallah. Mala gişta ava ez gişta selav dikim. Ja berê şêx qise dike herhalde. Xwedê ji te razî be Seydayê min. Rastî em jî dixwazin selamê li te jî bikin, li Mela Yûsif bikin, li dost û hevalên ku li me guhdar dikin. Xwedê Teala ji we razî be înşallah. Xwedê Teala yanî hifza we bike, we biparêze ji heme qeda û bela û musîbet û nexweşiya înşallah. Di eynê weqt de jî şikirdarê Xwedê Teala ne ku elhamdulillah yanî tê bi xêr û selamet û bi sihetek û tenduristîkî baş di vegerayî nav me de. Heqeten wek ku Seydayê Mela Yûsif jî got yanî me yanî hem me biriya te jî kiribû û hem jî em li min benda te bûn jî. Fe elhemdû şikir ji Xweda re ku tê bi xêr û selametî jî tu li nav me vegerayî. Di eynê weqt de jî di dost û hevalê ku li me guhdar dikin di Ihya TV de yanî em spasiya Seydayê Mela Yûsif jî dikin. Mela Yûsif erê belkî gelek cara xuya nake li ser ekranê lê di her dersê ku têne weşandin xizmeta wî, xebata wî di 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 paş em bêjin di çi de paş ekranê de, paş şaşê de em ji bi erebî jê re dibêjin vê cundî mechûl eskerekî ku navî wî na nexuyaye. Xwedê Teala xêra yî jê binivîsêne înşeallah û wek ku yanî Seydayê Mela Yûsif jî anî ziman Cara îro de yan jî di weşana îro de em hem hinek agahî bi giştî em ê li ser vê programê xwe em ê dine xuyakirin jî û hem ew agahiyê ku Seydayê Mela Şafî ji me re bidê xuyakirin dersên ku werê de diriya wî de jî û ya Seydayê Mela Henefî de jî înşeallah. Kerem ke Mela Yûsif. Şêx ez dixwazim ji te an Seyda sewal bikim gelo yanî çima pêwîst dît we dest bi dersê dîjîtalê kir Ihya TV vekir û mana navê Ihya çi ye yanî hûn dikarin wê xêra xwe ji me re vebikin wî parî aha em parê jê fêm bikin însanê ku heya niha belkî dersa sisiya çara me dayê lê însanê ji me hê fêm nekirinin henin. Ez dixwazim tu parî ha kurtayî viya ji me re vebike an jî Seyda xêra îmana xwe hûn ji me re vî agadarî bidin me Xwedê ji we razî be înşallah. Xwedê ji te razî be Mela Yûsif. Rastî yanî îro wek ku her car jî demê ku em li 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 wan rêberê xwe guhdar dikin, demê ku em li wan seyda û kesên ku pêşkêşiya miletê me kirine di dîrokê de, em li Şêx Seîdê Pîran guhdar dikin, em li Ehmedê Xanî guhdar dikin, em li Şehîd Meşûqê Xeznewî guhdar dikin, em dihnê xwe di dinê de ku her tim li ser di tişta sekinîne. Yek jê tifaq û yekîtî û biratiya miletê Kurd e, yek jî ilm û zanebûn e. Bê ilm û bê zanebûn mutleqa pêşketina ti miletî jekî jî nîne. Û ev pêşketina ha jî di riya ilm de heta ayetên Qur'ana pîroz jî dayene de diyar kirin. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Yerfe'ullahu ellezîne amenû minkum wellezîne ûtul ilme derecat. Ayeta Qur'ana pîrozî dî dibêjê, Hel yestewî ellezîne ye'lemûne wellezîne la ye'lemûn. Ma ma'qûl e kesê zane, kesê jîr, kesê xwendevan bibe mîna însanekî ummî, însanekî cahil, mutleqe di pîvana de jî ne weke hev in. Ji ber vê yekê yanî ilm û zanebûn. Karekî, dermanekî gelekî darûr e ji bo xatirê pêşketina milet e. Ev reqem yek. Reqem dudu, yanî ev mesela digîtalê jî mixabin em ne wek miletê xelkê ne jî, em gelkî li paşmayî jî mane. Îro demê ku em li civata ereba meyze dikin, îro em li civata tirka meyze dikin, li pakistaniya meyze dikin, şêx û melayê wêna civata xwe zengîn kirine, şêx û melayê wêna civata xwe têr kirine, exlebê wêna şêx û melayê wana yanî hem medrese hem enveriste heme li ser riya onlaynê ser riya digîtalê ji miletê xwe re pêşkêş kirine, diyarî kirine, hediye kirine. Nexasim jî ku em bizanibin ku îro dinya yanî behwerke carê ji me re digotin digot bûwe mîna gundekî na na îro dinya bûwe mîna tarekê yanî bûwe mîna tarekê jî wilo ku xelk nêzîkî hev in îro di dinyayê de yanî şehadê doktorayê têne standin ser onlaynê ê macistêrê têne standin bakaloriyosê têne standin tib û zanebûn û ilm îro heme li ser riya dîgîtalê tê xuyakirin. Em dibînin yanî piştî şêwrekî gelekî wext me xwar yanî tu jî beşdar bûyî Mela Yûsif yanî di wan şêwirdara de û Seydayê Mela Şafî jî ji xwe yanî bingehê me esasî bû merciiya me bû gom lêd vegeran yanî me şêwirdariya xwe dikir me meyze kir ku îro pêwistîkî gelekî giring heye ku em wan hicrê xwe yî kurdewarî Ew ê ku li seraserî gund û bajarokê Kurdistanê hebûn, me pêwîstiya wêna dît ku em rajne wêna, em ji nav çar dîwara derxin, em bênne ser enternêtê, em bênne ser onlaynê ji bo xatirê ku miletê me faydê jê bibînê. Nexasim yanî ku îro civakekî, jimarekî gelekî mezin ji civaka me îro penaber bûwe li welatê xerîbiyê ye, Belkî gelekî zehmet e şert û mercê ku em tê de jiyan dikin di Ewropayê de, nema ew şert û merc in wextê ku Seyda li Seydayê Mela Şafî mamostekî hicra ye, feqîr cem wîna dixwendin, ne ew şert û merc in ew ê zemanê berê ne ku ez herime gundê Seyda û ez ber destê Seyda bimênim heta ku ez fêrî ola xwe bibim yan jî ez fêrî şerîetê bibim yan jî ez fêrî dîn bibim îro me pêwîst dît me dît got evna erkeke li ser wacibê me nexasim em dibînin got emra bi merûfê nehya bi munkerê evna wacibeke di sukra me de me got gerek em jî yanî mixabin bi cara dî jî min ji te re got Mela Yûsif yanî mixabin ne got em îro tiştekî nû dikin em teqlîda xelkê dikin yanî melayên ereba melayên tirka melayên pakistaniye Melayên Somalî ye camêra berî me bi deh gavan e, belkî deh gav jî gelekî hindik in. Em teqlîda wa dikin, em hîn jî hêvîdar in ku em xizmeta miletê xwe bikin. Nexasim jî di eyn weqt de îro em dibînin înformasyona ola îslamiyetê di nav civaka me yî misilman bi taybet jî di welatê penaberiyê de gelekî winda dibe ji bo xatirê ku em ji xelkê re dînê îslamê bidine xuyakirin û dibê ku di eynê weqt de ev namê di beşê di duwa de jî min êne ji ser înşallah çawa mirov dikarê diriye vê Îhya TV de vê weqfa şehîd Meşûqê Xeznewî yanî em mirov dikarê xwendina xwe berdewam bike û heta deblemê jî bistênê ez ê ez ê axiftinê ji Seydayê Mela Şafî re jî bihêlim di eynê weqt de bes bi Kurd Kurmancî jî ji bo mesela çima navê Îhya Îhya û sunne ye bi eslê xwe de, meqseda me jî ew e çiqa misilman dûrî jiyana Pêxember eleyhî selatû weselam bûne, çiqa misilman dûrî ehdê seadetê ketine, wilo jî kêmasî ketiye civaka misilmana de. Dînê Îslamê mîna cewherekî zêr e, seraserî 1400 salî Gelek gemar, gelek qirêj, gelek tiştên nebaş li derdora vî ola hay pîrozî paqij ketine. Em dibînin îhya ew e ku em yanî misilmantiyê vegerêne wê paqijbûna wê esas ewa ku Xweda di riya Hezretê Cibraîl de li ser ebdê xwe û xatemê enbiya Hezretê Muhammed eleyhî selatû weselam daxistiye. Min li we dirêj dikir ez ê axiftinê Seydayê Mela Şafî re jî bihêlim. Belê Seydayê me em te godarî dikin. Seyda ilmê erebî niha dînê me dînê İslamê esasa wî Qur'anê Kerîm e ji xwe teref Xwedê de hatiye. Ji bo ku ji terefê Xwedê de Qur'an hatiye, Qur'an bi îlim hatiye. Quran yani wesa yani her kes Quranê bike destê xwe jê fehm bike Quran tiştekî wisa nine. Ji ber viya lazim e li ser alima merivê ku alim li ser wan ferz e gere ulûmê lûxetê erebî bizanibe. Gere bide zanînê. Mesela nehw û serfê gere bide zanînê alet. Mesela merivekî hosta be, hostayê xanî be, hostayê tiştekî din be, ji wî merivê hosta re alet lazim e. Ew aletana heta nebe tu nikarî wî hostatiya wî îşê bikî. Ji ber viya Qur'ana Kerîm ji bo ku ji teref Xwedê de hatiye bi zimanê erebî ye, madam ku bi zimanê erebî û dînê me ye, eslê dînê me ye, li ser aliman ferz e vî dînî Îslamê wî Qur'anê bi xelqê bi gorê îlmê erebî esasa wî bi xelqê bidin elmandinê. Medrese jî ev bûn. Mesela zarokê ku berê bihatana medresê ewil dest bi çi dikirin dixwendin tiştê ku lazim bûn. Mesela hinekî îlmê fiqê şerîetê meri çer destmêj dikirin çer nimêj dikin. Berê ewil ew dixwendin di piştî wî re dest bi aleta dikirin. Alet yanê dest bi nehwê û serfê dikirin. Ilmê nehwê û serfê bixwendana dizanîbû Elhamdülillahi Rabbil Alemin mena wî çi ye? Yani lügatê wî yê esîl dielimî. İhdine siratel müsteqîm. Mesela çi lefz e, madî ye, mudari e, mena wî çi ye, mirada wî çi ye? Vana giş bi çi tê zanînê? Bi alet tê zanînê, bi nehwê tê zanînê, bi serfê tê zanînê, bi belaxet û edebiyatê tê zanînê, bi ilmê meanî û îstiarê tê zanînê. Ji bo viya gere em mecbûr in zarokên xwe de bi van ilmê hanê bidin elmandinê. Ji ber viya me pêwîstiye ana ker me medrese berê vedikir îmkan wê wextê wisa bû me dersa te panze 20 heva di medrese xwe de dida. Niha jî elhamdulillah Xudayê Teala medrese anî kiriye malê me. Em dikarin bi vî medresa han, bi vî halê han dikarin em di temamê Kurdan re, zarên Kurdan re em biaxivin. Dengê me di vî di vira de bimîne. Sivê em bimirin jî em sivê wezîfa xwe xilas kin. Em herin ji vî dinyayê jî ew dengê me û dersê me yê bimîne. Xel dîsa ji wî dengê me û dersê me fayde bibîne. Ji bo viya lazim e çer Xwedê gotiye, çer pêxember çawa te angava din ayetekî hel yestewîllezîne ya'lemûne wellezîne la ya'lemûn. Yerfe'u Allahu ellezîne amenu minkum wellezîne utul ilme derecat. Merivê ku îlim Xwedê Teala dabê xizmetekî kiribe Xwedê Teala dereca wî li cem xwe bilind dike. Ji bo viya wezîfekî me ferz li ser me heye ku em hîn li dinyayê nin îmkanekî aha çêbiye em bi vî îmkana han em dersê xwe bidin. Ja we ji min re gava din got ecêba tu çi dersê didî? Min got ez bi gorê ku min di ilmê medresê hema ji İbn Qasimê de bigre heta camiyê qismekî em ê kinkin hinekî qisma metna em bêjin em ê bi vî rengî ders bidin. Birayê min ê Mele Henfî jî muxteser û cem'ul cewame yani usulul fiqh bi tevê ilmê beyanê, ilmê bedî'ê, ilmê meaniyê, ilmê mecaz û îstiarê ew jî di muxteserê de ye. Ev ê van her du kitêban ders bide. Tabi kitêbê dirêj in û saetê de her halde di her her rokî de saetekî em ê dewam bikin. Saetekî bi saetekî çi bi em ê niha qirarê bidinê. Ew ê du ra ders bide. Ez ê jî du ra ders bidim. Dersa wî Mele Henfî lehd û pênşem ê min jî sêşem û cum'e. Veyahut sêşem û cum'e min bidin wî lehd û pênşemî jî ez ê ez xwe re bigirim. Ê tabî va ilmê ku em behs dikin ilmê aletê ye. Di nava van ilmê ku hîn manin lazim e ew jî werin dersdayîn. Ew çi in? Çer fiqh û usulul fiqh heye. Şer fiqh heye, şerîet heye, yek jî usulul fiqh heye. Were hedîs û usulul hedîs heye, were tefsîr û usulul tefsîr heye, wer jî eqaid heye. İtiqad, ilmê kelamê, vana jî henin. E tabi vana gişt em bi hev ra di van rona de giştî em nikarin bi cî bikin. Bi gorê zeman û mekanê em ê van ilmê ku lazim in, ferz in li ser me ku em ji xelqê re bibêjin ku ew merivana jî mecbûr in bielimin ku îcaze jî bigirin falan inşallah em ê vana di nava van rona de bi cî bikin ku em bigerin em bigerin ji wan merivê ku men yuridallahu bihi xeyren yuweffiqhu yufeqqihu fi'd-din ew merivê ku Xwedê Teala xeyrê bide merivekî îrade bike qencî bide merivekî Xwedê Teala wî di dîn da dike feqîh yani zanîbûnê didiyê îja ji ber viya ew eşqa ilmê eşqa fiqha dîn zanîbûna dîn Xwedê Teala bide me gişta tev zar û zêçê me me ji ilmê neqetîne me ji Qur'anê neqetîne em ji qwar ji Qur'anê dûr bibin eqwa ji manewiyatê gava em dûr bibin ji tiştê dinê jî em dûr dibin. Niha mesela miletê Kurd zarokên Kurda Seyda tu mijûl dibi qisûrê mêze neke aha kamera xwe dûz ke em parî wecê te bibînin xweş aha xwe dişte razî bi awer. Berê. Ji ber viya du heb felaketê me henin, du heb musîbetê me henin. Yek ew e, yek ew e dixwazin dînê me Îslamê, ew dînê xwe qasa muşerref. Qur'ana ku dest hîn neketî nav. Qur'ana ku qasa pîroz e. Tu li kitêbê muqeddes mêze bikî divê kitêba muqeddes filan. Tu kitêbê Xristiyanan mêze bikî, Yahudiyan mêze bikî. Tu mêze dikî ixtilaf bi xwe jî qebûl dikin. Ixtilaf tê de heye, çend heb kitêbê wan henin. Her yek ayrî ayrî tişkê dibêje. Lê kitêba me Qur'ana pîroz yek bi şeklekî mayê, bi yek rengekî ye. Ji viya jî tê zanîn en kitêbekî baş, en dawî kitêba me ye Qur'an e. Ji bo viya hinek însanê dinyayê bi navê xerab bi dînî İslamê ve dikin pê ku zarê me ji İslamiyetê biqetin, dûr kevin. Ew çawa jî bikin, ew çawa jî bikin îzna Xwedê ji bo ku Xwedê Teala dibêjin min va Qur'an nazil kirî û ez wî muhafize dikim. İnşallah Xwedê Teala muhafize dike. İnşallah dersa wî û îlmê wî jî ji me re müyesser dike, me em ji vî îlmê dûr nakevin. Yek va îlmê hanê ye, dînê İslamê ye, yek jî netewa Kurda, ev her du jî duşmin in. Yani dünya duşminê van her du tiştan in. Miletê me, gencê me, ciwanê me gava ku bi vî rengî, bi vî kurdîtiya xwe li dînî İslamê, li vî duşminatiya dînî İslamê mêze dikin, wê wextê di dilê wan de hinekî şubhe çêdibe, eceba dînî İslamê ev reng e, dînî İslamê bi vî rengî ye. Gere em bi vî rengî xebatekî bikin dînî İslamê şînaya wî em li bi wan bidin zanînê ku dînî İslamê eqasa dînekî rind e, bi vî rengî em ders bidin, em wezîfa xwe bikin û em du ji dinyayê bi wê rengî em xatir bixwazin. Xwedê Teala ji we razî be, ji şêx jî razî be bûye sebeb. û ji te re bêm îhya jî te gav din pirsî îhya bi mana saxkirina sunnetê ye. Yani tiştekî mirî be tu sax dikî. Mesela sunnetê pêxember, exlaqê pêxember sunnetê wî heqîqeten ji nava İslamê rabiye. Ji bo wî hedîsekî pêxember heye, pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje men temesseke bi sunnetî inde fesadî ummetî. Divê wexta ku ummet here fesadiyê kî temessukê bi sunnetê me bike xêra şehîdan ji wan re heye. Yani mukafata şehîdan ji wan re heye. Rastî jî ev e. Ji ber viya heqîqeten yani dixwazin xwestinin û xebat kirinin ku sunnetê pêxember, exlaqê pêxember ji nav xelqê derxin. Duşminatiya wî exlaqê bikin. Em jî dixwazin wî sunnetê, wî exlaqê çer bikin, îhya bikin, sax bikin. İhya bi mana wî ye. İhya bi mana saxkirina sunnetê pêxember, exlaqê pêxember e. Em viya jî bi çi dikin? Bi dersê dibe. Yani her kes bibêje ez Qur'anê fehm dikim, ez ji Qur'anê ders didim, wer nabe. Bi gorê. Qur'anê, bi gorî îlmê Qur'anê, bi gorî ku Xwedê Teala Qur'an şandiye. Ew Qur'an şandina ku Xwedê şandiye bi îlim şandiye. Bê îlim neşandiye. Ew îlim jî girêdayê bi gramera erebî ye. Mecbûr in em çawa bikin? Ha ders zimanê xwe jî bielime, zimanê xwe jî gramera wî bielime lê mecbûrî tu îlmê erebî gramera Qur'anê bielimî. Madî wî, mudari'î wî, zemanê derbas bû, zemanê tê, emrê emrê bi sîxe, efendim emrê emrê me'rûf, nehyû anil munker. Vana giş girêdayî yê bi îlmê vanan. Mala we ava be, ez gişta selav dikim, selava Xwedê li ser we be. Eger kêmasî jî hebe înşallah Em ê temam bikin ji vir şûnda. Şêx ez aha sewal bikim xêra te Xwedê ji te razî be. Niha gelo we ji bo çi pêwîst dî îha înşa kir yanî hûn bersivê civatê çiqa bidin yanî civat ji we çiqa yanî ez beklentiyê civatê yanî daxwazê civatê li we çi bê yanî gelo di rêya dîjîtalê de yanî em digihêjin merhelekê bi rastî jî daxwazê hemû civatê pêk bînin an na? Tu dikarin ser vîya hevek ji me re ha parî fire bikî xêra xwe? Bê goman Mela Yûsif yanî em ji berê ve jî em xizmetkarê miletê xwe ne û em xizmetkarê civaka xwe ne. Rewş têne guhertin yanî wek ku Seyda niha berî anî ziman dibê ku berê em di dîwana de dirûniştin, dibê ku berê em di hicra de dirûniştin, me xizmeta civak û miletê xwe dikir. Îro wacibekî dî, erkekî dî, bi rengekî dî dikeve suqra me de. Ji ber wê yekê em ê hewl bidin yanî ku em bi her halê ku îmkanê me tê de hebin hem ji aliyê olî ve hem ji aliyê civakî ve hem ji aliyê em bêjin siyasî ve tevlî ku em ne siyasetmedar in jî lê piştgirtiya miletê xwe ye em bêguman em ê wê xizmetê mê ji miletê xwe re em ê me kiriye û em ê wê xizmeta xwe berdewam bikin jî lê ji bîr nekin yanî ku esasê wezîfa me ew e yanî Seydayê Şafiî ye, Seydayê Mela Henefî ye, ez birayê we Murşid im, Mela Ebdula ye, Mela Yûsif e. Esasê wê wezîfa me zanebûn e, esasê wê wezîfa me îlm e, esasê wezîfa me feqetî û û ev çêkirina feqiha ye û xizmeta milet bi wî rengî ye. Eger em car carna dadikevine meydan nedî ji mecbûrî em dadikevin. Ew bi xwe ne got yanî erkê me ne yan wacîbatê me ne lê dem wilo ji me dixwaze. Fe ji ber vê yekê em ê hewl bidin înşaellah di vê weqfa zanistiya îslamî de ku em wê birçîbûnê yan jî wê tîbûna ku îro di civaka me de heye ji aliyê zanebûna olî de, ji aliyê ilm û zanebûn û feqihîbûnê de em ê înşeallah karibin wêna dagirin. Ji ber vê yekê jî yanî di vê Îhya TV de dersê me wê li ser di asta bin Mela Yûsif. Yanî niha ser astekî her kes karê li me guhdar bike. Ji ber ku weşanne zindî ne. Her kes karê li me guhdar bike, her kes karê ji me faydekê bibînê, her kes karê me rexne jî bike. Di eynê weqt de ev dersê hana beşekî wê taybet jî heye. Yanî ew kesê ku feqetiya taybet dike, yanî ew ê ku em bêjin meşrû'ê ku bibe mala, Ha ew jî em em dikin yanî ew xizmet em dikin ji ber vê yekê eger bê bîra civakê dost û hevalê gol me guhdar dikin yanî berî sê çar heftiye gerek ez û Seydayê Şafiî em derketiba bi weşanekê li pêşiya we lê ez mecbûr bûm ez tenê derketim ji ber ku Seyda hinganê nexweş ket min ji dost û hevala re got yanî dersê ku wê êne weşandin ders ne hişkere ne Her kes karê lê guhdar bike û kesê ku dixwaze ku mesela feqetiyê jî bimeşêne karê bi me re têkilî kedî bike ji bo xatirê ku hem yanî îcazê ilmî ku Seydayê Şafiî îcazê ilmî bide wîna yan jî yan jî di eynê weqt de jî em hewl bidin ku ev weqfa hana em bi rengekî resmî deblemê wê çêbibin û ew deblemê ha jî em tê de xizmet dikin, em hewl didin ku li hin zanistiyên îslamî em karibin îtîrafê jî jê re bistênin. Ev na înşeallah di demên werê de em ê wê xizmetê jê re bikin. Ji ber vê yekê jî Di eynê weqt de ez dixwazim vê jî bêjim kekê Mela Yûsif, yanî dost û hevalên ku li me guhdar dikin, yanî bizanibin ku di Îhya TV de ne semînar wê êne weşandin, yanî evna ders in, evna dersê kîtaban e. Wek ku niha Seydayê Mela Şafiî îşaret kir ku meselen ew ê dest kîtabekê kêm Seydayê Mela Henefî, min êdî. Em kîtaba şirove dikin. Fe ji dûr de divê hûn bizanibin ku esasen ev ders ne texesusî ne, ne dersê semînarê civakî ne. Yanî ber ev na li bîra we bê ji niha ve bizanibin ku em dersê feqiha didin. Di wir de dibê ku di hin dersa de jî çîrok ji gelek kesa re hişk jî were. Lê înşeallah hêdî hêdî wê xelk yanî fêr bibê û xelk wê bizanibê. Di eynê weqt de careke dî ez dubare dikim înşeallah yanî ku em hewl didin, em îdîaa kemalê jî nakin, em beşer in, em feqîr in, em muhtacê rehma Xwedê ne, em muhtacê tewfîqa Xwedê Teala ne, lê di eynê weqt de me yanî xizmet me me tewekkula xwe bi Rebbê banî aniye û înşeallah li gorî îmkanê ku di nav destê me de ne ku em karibin xizmeta vî miletê ha bikin înşeallah. Şêxê min wî temam bikin teyîd dikim. Niha me dersa feqiya dida di medresa da ha ku ê ku me berê da jî em diçûn medresê xelqê jî çiqas merivê ku di wan medresa da dixwendin giş nebûn mele. Mesela me deh sala 107 feqî li cîkî bana ji wan 100 feqiya 10 hev melê baş çêdibûn. Belê. Hinekî test dikirin, hinek pê nedibûn, hinekî filan. Lê ew deh hev feqiyê ku ji nava wan 100 hevî derdiket, ewan welatekî Kurdistan dikaribû îdare kirana. Ji xwe zaten medresê Kurdistanê mesela çiqas medrese hebûn, mesela niha medrese henin hinek ciya 200 300 heb zar û tê de dixwînin. 200 300 heb zar û nabin mele. Ha. Ji ew ê ihtiyaciya însanê me ku were dîtinê. Mesela ana wezîfa me ev e ku em miletê em miletê xwe re xizmet bikin. Dema me miletê xwe re mesela mana dersa didin em zimanê Kurdî didin. Merivê ku li me godarî bike bi Kurdî li me godarî dike. Ji ew dersê ku em didin ji bo xizmeta gelê xwe em dikin. Ji vana jî ji vê xizmetê jî çiqas însan jê fayde dibîne, çiqas mele çê dibin. Lê ihtiyaca milet, ihtiyaca gelê Kurd bi mela heye heta qiyametê. Lazim e îlim ra nebe înşallah raj nebe Xwedê Teala soz daye. Mîna dara zeytûnê Xwedê Teala bi bereket kiriye. Yani heta qiyametê ew ê îlim hebe, ders hebe înşallah û rehman. Car cara li hinek ciya zayîf dibe, car cara hücum li ser çê dibe, bin hinek nava dînî İslamê dixwazin xerab bikin jî lê muqabil muqabil ez dikarim bêjim li her ciyê dînî İslamê eger bihêlin bihêlin deh sala deh sala ez bawer dikim va mesela Daeş maaşê çê nekirana ew ê di nava deh sala da Ewropa giş bivan Musulman ji 70% wî dikarim ya bêjim çima lewra her kes li tişkî digere her kes tişkî dixwaze mirin heye em dimirin di piştê mirinê re xelk her kes muhtacê Xwedê ye îja nizanin riya Xwedê nizanin ji bo wî îlim lazim e Quran lazim e dînî İslamê lazim e ji bo viya ez bawerim zemanekî zayîf bibe jî zemanekî din ê quwetî bibe jê fayde bibînin. Em ê vê xizmeta em ê vê xizmetê bikin. Ne lazim e hema me kir temamê Kurda ji me fayde dibîne, temamê Kurda dibin alim, temamê zara dibin alim, bi wî manayê nene. Kere di medresa da 10% hev me însan dibûn alim, ew ê dîsa wisa çêbin, lê ew dehana ew dehana welata dikare îdare bike. Dixwazim wî bêjim. Mala ava bi Xwedê ji we razî be. Bêguman Seydayê min ew gotina te ez jî tekîd dikim bes dibê ku meqseda Mela Yûsif ew bû êno ev xizmeta hane em bezil dikin ji hemû miletê xwe re lê gelo ji wî kesê ku li me guhdar dikin çi miqdar wê ser bikevin çend ji wana wê binemala ev na rastî ne destê min û destê te de ye jî Seydayê min yanî ê me Em netaicê wê na em dispêrna ba Xweda yanî em xizmeta xwe dikin. Yanî em ê wekî dî netîce bihêlin ba Xwedê Teala lê di eynê weqt de jî yanî ez dixwazim vê jî bênima ziman. Yanî divê miletê me yanî piçekî şiyar bê. Ji wê mesela ku ev çîroka siyasî dibê ku gelek cara ku dikevê meydanê de seyda, netîca ku zulma ku li ser miletê Kurd jî tê kirin, gelek cara em berê xwe ji gelek mesela qut dikin. Yanî mesela mes dersa nehw û serfê ya ku seydayê mesela Mela Şafiî dest pê bike înşeallah, yanî eger Xwedê Teala qismet bike ev heftî wê xilas bibe, ema destpêka heftiya werê de înşeallah seydayê Mela Şafiî û seydayê Mela Henefî Ew jî yanî ders pê dikin, dersê xwe li gel me diaxivin, dibêjin înşeallah. Û dersa nehw serfê, dersa nehw serfê wextê ku seyda dest pê bike, bêgoman hê seyda dest jî pê nekiriye, hinek deng tên, wa bo çi hûn dersê erebî dibêjin, ma em muhtacê dersê erebî ne. Çavê min, dostê min, hevalê min, ji bîr neke em însan ne musulman in. Ji bîr neke civate me civakekî îslamî musulman e. Ji bîr neke ku em bi dînê xwe serbilind in. Ji bîr neke ji bo xatirê ku em ji Qur'ana xwe fêm bikin, em ji hedîsa pêxemberê xwe fêm bikin, ji bo xatirê ku em te ji bin seha tirk û ereb û faris û her miletekî derxin, divêt fêrî wî zimanî bê heta got ne muhtacê wesîta bibê tu zimanê Qur'ana pîroz bixwînê. Wextê got tê bibînê got zimanê erebî pêwîst nake Mela Şafiî me bidê fêrkirin, wextê got tu dibînê Mela Şafiî ne lazim e nehw serfê ji me re bêjê, Demek ez ê herim muhtacê melakî ereb bibim heta ku melayê ereb ji min re ayeta Qur'ana pîroz ji min re şirove bike. Ji ber ku ew alet hûn ji nav destê me derdixin. Ji ber vê yekê min berî niha belkî ji dost û hevala re got wextê ku me bi dest dersê eqîdê kir Ehmedê Xanê ku yek ji wan rêberê me ye ku em li ser înşaellah em îdîa dikin ku em li ser şopa wan kesana Yanî ewqa zanebûna ilmî wî hebû, ewqa ku zanîbû bi tirkî, zanîbû bi erebî, zanîbû bi farisî, xwest ku bi zimanê kurdî ola weşanî we bike. Lê Ehmedê Xanê heta ku bi erebî nexwendiba û bi erebî fêm nekiriba, nikarîbû ji me re eqîda îmanê bi zimanekî kurdî fesîh ji me re pêşkêş kiriba seydayê min. Belê. Şêx Me'şûqê Xeznewî demê got got gerek win îslamiyetê, musulmantiyê win derbasî filtera kurdî bikin, yek ji destê destpêka wê yek ji aliyatê wê ne ku em karibin wî zimanê erebî fêm bikin ji bo xatirê ku em dîrekt mubaşereten herne ayeta Qur'ana pîroz ez ne muhtacê melakî ereb bim ku bibê wasîta nabeyna mû Qur'ana pîroz de. Ji ber vê yekê ev dirûsê ku werin dirûs ne te'lîmî ne, dirûs ne texesusî ne û ez an dikim dersê eqîdê de jî me jev re got seydayê min em yanî kitab ne mueyen dibê ku heta menzûme bin metn bin em bidine şirovekirin em bidine şerehkirin nexasim ku li medresên Kurdistanê de feqiya dest pê dikir metn eşber dikirin. Û Seyda ew metnê ha jî ji wa re şirove dikirin. Ew metnê hana ê ku bi rengê helbestî dihatine çêkirin, ew metnê hana ji bo xatirê ku feqî eşber bike di mêjiyê wî de bibine bingeh, demê ku lazim be yekser karibê bi kar bênê. Fe bi çavekî biçûk li wan dersa meyze nekin û li dersa neh û serfê jî meyze nekin ku dersekî zimanê erebî ye ne zimanê kurdî ye. Em wesîlekê bi kar tênin, ev wesîla hane wesîlekî gelekî giring e ji bo xatirê ku em Qur'ana pîroz fêm bikin, ji bo xatirê em hedîsa Pêxember eleyhî selatu weselam fêm bikin, em muhtac in ku em fêrî nehw û serfê bibin. Ji ber vê yekê ew dersa ku Seydayê Şafiî ji me re şerh bike, esasen ew ew alîkariya yekem e ku berê me didê Qur'ana pîroz. Seydayê Mela Henefî wextê ku dirabê dersa usûla fiqhê ji me re şirove dike, ji bo xatirê ku em fêr bibin em çawa ehkamê şerîetê fêm bikin. Ji bo xatirê ku em fêm bikin, ji ber ku exlebê cara hûn gazina ji me dikin, hûn ji me re dibêjin tu ji me tu me tu me dixê heyretê de, te dibê Şafiî wilo got, Henefî wilo got, Malikî wilo got, Hembelî wilo got, ma ka kûjanê em bikin? Mela Henefî Wextê ku dirabê dersa usûla fiqhê ji me re şirove dike, wê me bidê fêmkirin em çawa teamûlê aqwala bikin. Di. Weqt de ez birayê wey biçûk wextê ku ez rabim eqîda îmanê ya Seydayê Ehmedê Xanî şirove dikim jê bo xatirê ku em Xwedayê xwe nas bikin. Ehlê silûkê, ehlê silûkê ji me re dibêjin ehlê tesewufê, ehlê exlaq, ehlê terbiyetê carê ji me re digotin digo me'rîfetul amirî qeble me'rîfetil emr yanî berî got emrê Xwedê Teala nas bikê divêt Xwedê Teala nas bikê. Em hemî jî em zanin çawa li mêj bikin. Em hemî jî zanin çawa rojiyê bigirin. Bes exlebê me jî em nizanin em ji kê re rojî digirin. Ji ber vê yekê ev ulûmê ku em didine xuyakirin, didine şirovekirin hemê dersine giring in. Seydayê Mela Ebdullah roja duşembê dersê Quranê dibêje ji bo xatirê ku lefzê te fesîh bê, ji bo xatirê ku Qur'ana te dirist bê. Em pêwîstî her dersekê ne ji bo xatirê û em xizmeta wî miletê xwe bikin. Ji ber vê yekê ez dubare dikim ku yanî her roj di heftiyê de ders heye tê weşandin. Roja sebtê yan jî roja şemiyê Rojekî pirs û bersiva ye ji ber ku yanî wek ku me anî ziman yanî wextê ku seyda dersê xwe didin seydayê Mela Şafiî ye, seydayê Mela Henefî ye, seydayê Mela Ebdile ye. Ez birayê we wextê ku roja çarşembê dersa eqîdê didim em nikarin bersivê pirsê we bidin. Ji ber ku pirsê we yek ji şerqê ye, yek ji xerbê ye, her pirsekî we bi rengekî ye. Ji bo xatirê ku em di pirtûka xwe de bimênin, Ji bo xatirê ku em dersa xwe bi rengekî ciwan şirove bikin, fe em bersivê pirsa bi wî rengî nadin. Me rojek taybet tehdîd kiriye ku di wê rojê de roja şemiyê em bersiva pirsa didin. Roja lehdê jî ji xwe yekşem Seydayê Mela Şafiî wê dersekê de nehwê de li pêşkêşiya we bike înşallah. Roja duşembê Seydayê Mela Ebdullah Se'dî Wê dersê Qur'ana pîroz ji me re dibêjê, roja sêşembê Seydayê Mela Henefî usûla fiqhê wê bêjê, roja çarşembê ez birayê we Murşid dersa eqîda îslamî ji we re dibêjim, roja pêşembê dî careke dî Seydayê Mela Şafiî wê li ser ekranê bê alîkar û xizmetê bikê, roja înê jî dîse Seydayê Mela Henefî wê alîkar bê. Dêmek hemû rojê me di heftiyê de dagirtîne, Bi exlebê dersê me jî saet heftin bi dema Ewropa bi dema Elmanya dibê ku ji bo dersên roja dersên Seydayê Mela Henefî dibê ku saet piçekî em guhertinekê bixinê de em ê agahiya we bidin ji ber ku Seyda li welat dimênê lê dersê Seydayê Şafiî dersê Seydayê Mela Ebdula dersê Murşid hemê saet heft bi dema Elmanya têne weşandin. Di eynê weqit de jî me yanî hê seydan me dî jî dibê ku bi rê de bin rojên ku werê de înşeallah em ê karibin wê xizmetê bikin. Em yanî em wî erk û wacibê ku em li ser xwe dibînin ji ber ku ji bîr nekin Pêxember aleyhi selatu weselam dibêjê dibê îza mate ibnu Adem inqata'a ameluhu illa min thelath. Dibê eger însan wefat kir, dibê melaîketê ku xêr û guneha dinivîsênin, dibê deftera xwe qepat dikin ji hemû qencî û xêra, îlle sê tişta. Yek ji wana ilmun yuntefe'u bihî, yanî ku yek piştî xwe re ilmekî, zanebûnekî bihêlê fa xelk, civak faydê jê bibînê. Fe rastî em hêvîdar in Ji Xwedayê mezin ku wêneyê vî emelî ji bo wecihê xwe xalis qebûl bike ku ew jî bibe emelekî, sedeqekî cariye di pişt me re de piştî ku em ji vê dinya hana rabin me yanî zimmeta xwe berî kiribê tîcahê Xwedayê xwe di destpêkê de paşî tîcahî miletê xwe jî înşeallah û em hewl didin Yanî ku em wê xizmeta hana li gorî ku Xwedê Teala îmkan dane me, em bi rengekî ciwan, bi rengekî xweşik em pêşkêşî miletê xwe bikin, di eynê weqt de em jî dua dikin, hûn jî ji me re dua bikin ku Xwedê Teala ya baş bênê pişiya me hemike û tewfîqa me bide înşeallah. Kerem ke Seydayê min Mela Yûsif. Şêxê min e dixwazim bibêjim bira temaşevanê me giş biya bizanibin. Anha ez dersa li ser telefonê heta niha me çê nekiribû yanî li ser telefonê min çê dikir çar pênc ders me dida. Yani ê usulul fiqh dixwendin, ê ku şeriet dixwendin, fiqh dixwendin, efendim ilmê serfê û nehwê dixwendin, em hîn jî didin. Yani heta Siûdî jî dixwînin. Birayê min ê Mele Henfî niha en hindik feqî wî yani li ser înternetê. Pênc, şeş, heft heta deha jî heye. Hinek li Mûşê nin, hinek li Bîngolê nin, hinek li heta li Meletiyê nin, hinek li Diyarbekirê nin filan. Îja eva tişta ku em anha dikin zaten mecbûriyetekî di vir de heye. Niha nexweşîkî heye tu nikarî eqasa însana li cîkî topê ser hev kî ji medresê ji vekî. Lê fikra me ew e. Yani proja me de va heye. Rokî eger rehetî çêbe em medresê jî vedikin. Yani em ê li ser înternetê jî ders bidin. Qendê ku em bi înternetê bigîn xelkê lê lazim e ferz e li ser alimê Kurda ku mesela li cîkî mîna Almanyayê veya li welatekî din li cîkî me di şehrekî de medresekî xwe vekin. Di nava wê medresê de deh, panzdeh, bîsî heb veya heta sed heb însanî ders xwe dayînê. Çend mele jê re lazim in? Ne deh mele jê re lazim in. Ji ber vîya em anha dest pê dikin bi vî rengî, em ê vî rengî dewam bikin, lê em ê medresê jî vekin înşeallah rehman em ê xizmeta vî miletê xwe bikin merivê ku zarokên xwe merivekî zarê xwe bike weqif bê ava zarokê min ji we re ji medresê re bira bibe mele îlla muheqeq henin çere li welat henin ew ê li vir jî hebin ji ber viya ev dersana gava werin dayîn ev dersana hebin ihtiyaciya millet ew ê çêbe înşallah yalnız em dixwazin melê baş hebin. Yani divê do, yarım doktor nizam çawa dikin Tirk dibêjin nizam yarım alim nizam çawa dikin bira alim jî bira alim bin. Yani bira bi qafê xwe da bi tişta ew ê ku bi qafê xwe da hema fetwa didin. Zaten hedîsa pêxember heye divê Xwedê ilmê ji nav me raneke. Gava rake îja hinek însanê din tên dibin fetwayê didin. Ji ber xwe didin, ji ber nefsa xwe didin. Wê wextê xelkê jî dibin delaletê xwe jî dibin delaletê. Ji bo viya ku em bixwazin miletê xwe muhafize bikin, nehêlin ber bi delaletê herin. Seyda ez ez tiştekî bibim ji we re Xwedê ji we razî be. Zaten eva ku roja me vî programa hanê dest pê kir, te ana înternetê sosyal medyayê binêrin. Yani ê pê navê xwe kirin akademiyê îslamî derse cuda cuda didin. Xwedê xêra wan gişta qebûl ke. Em wî dibêjin. Na îşê me bi kesî tune. Ê me ez dixwazim ji we vî sewalê bikim ka hûn dikarin xêra îmana xwe vê aliyê de me parî daha zêde agadarî bike. Niha îro bela nusûbetîkî li ser alemê heye ku em nikarin ji malê xwe derkevin. Ev ya jî ji me re bûye hediyekî Xwedê. Ku bi vî awayî em xwe digihînin elê xwe. Gelo di demekî kin de projeyê îhyayê heye ku di hinek merkeza de hinek ciya de merkeza ava bike bi rastî jî ew medresê li Kurdistanê çê kiribûn yanî bi wê rewşê li vê dera ku mele bikaribin ez herim wê derê feqîtî bikim ku ders bide min ku li cem wan bi rastî jî bixwînim yanî projeyekî we bi vî awayî heye gelo hûn dikarin ji me re vî awayî hebekî alîkardarî bidime? Xwedê ji te razî be Mela Yûsif bêguman yanî te dît her yekî ku xizmetê dike Xwedê Teala xêra hemika jî binivîsêne înşallah û evna rêke vekiriye yanî ji her kesî re mirov dikarê xizmeta xwe bike. Di eynê weqt de yanî ev cemaeta ku di bin navê Îhya de kar dike Weqfa Şêx Meşûqê Xeznewî bo Zanistiya Îslamî ku em temyîza xwe yanî yan ku me balkêş e li cem me em di bin saha çar rêbera de îş dikin. Yanî em xwe dine xuyakirin em kî ne. Em çar kes rêberê me hene, em di bin sîbera van çar rêbera de xizmeta xwe dikin ji di aliyê olî de, di aliyê netewî de. Em di bin saha Şêx Seîdê Pîran de, di bin şeha Şêx Seîdê Kurdî de, di bin seha Şêx Ehmedê Xanî de, di bin seha Şêx Meşûqê Xeznewî de em vê xizmeta hana dikin û em pêşkêşî miletê xwe dikin. Fe ev yek ji wan taybetiyê me ye. Di eynê weqt de di projê me de bêguman jî heye ku yanî îro çend yanî cihekî me heye belkî yanî cihê kirê ye di welatê Norvecê de Em wê xizmetê dikin ku Norvê yanî li Norvêcê ye lê projeyê me de di go rojên werê de ez nikarim bê nêzîkkirin weqt de lê di rojên werê de go bi rengê merkezekî sentral bê. Dê ji bo xizmeta vî miletî hem ders bêne bê danîn hem xizmeta milet ji aliyê fitwa û ders de bê kirin. Em proja me heye ku li welatê Elmanya ew proja hane bê avakirin înşeallah. Yanî ez dikarim bêjim yanî belkî çend bajar jî dilo çavê me de ne hê me nehilbijartine kamil ku dê wî projeyî pêk bênin lê Dortmund pişiya çavê me ye, Koln li pişiya çavê me ye, Gelsenkirchen li pişiya çavê me ye. Yani hin hin cih li pişiya çavê me hene lê mutleqa welat me tehdîd kiriye, welatê Almanya ye. Lê ew na di pêşerojiyê de ye. Ez nikarim bêjim yanî di nêzîktirîn weqt de ev mesele wê ê meydanê. Em niha hez dikin ku em vê Tecrûba xwe teqyîm bikin piştî çend heyva gelo ka ev xizmeta me bi rengekî baş dimeşê. Na Şêx ez aha bibêjim te jî Seydayê Mela Şafî jî medresê we hebû li welat we însan perwerde dikirin. Yanî ew sewala min ji bo vî tişta hanê bû. Yanî gelo evî ji dîjîtal wêdatir yanî hûn vê dera hewldana xwe we Kurdistan anî hatiyê vira ya na ez dixwazim wî ji we fêm bikim. Yanî lewra wekî Kurdekî ku kêfxweş bibim ez bêm wele Cîkê hey ez dikarim wê derî jî wekî medresê Kurdistanê herim perwerde bibim û ji rêberî ji ehlê xwe re bikim. Yani ji bo wî min sewal kiribû. Bêguman Seydayê Mela Yûsuf ji xwe niha îro di dinya nû de. Hedefa me hedefa me ev e. Hedefa me îlm e. Bel, Yani medrese ye. Bêguman daha di dema nû de îro belkî di dinyayê de wextê ku mirov teqîbê dike yanî belkî gelek camîat û medrese îro cihê wana nînin ji xwe exleb yanî gelek ji wana yanî hemil ser online e hemil ser digital in hemil ser internetê ne xizmeta xwe dikin lê Ez û Seydayê Şafiî em hê piçkîn û eqlê me ê kevn e. Em hê hez dikin ku cih jî hebe yanî. Ta em ê hewl bidin ku cihek jî hebe yanî tê di proja me de ye, di xizmeta me de ye. Înşeallah em ê cihekî jî ji bilî mesela online, ji belê mesela digîtalê wê cihek jî hebe ku li Almanya ku hem bibe medrese yanî wek ku Kîlyadî Seyda yanî nuqtek îşaret kir yanî ku hin kes zarokê xwe weqf bikin ji bo zanebûna ilm û bo feqetiyê ji bo xatirê ku înşeallah Xwedê Teala we bike ji alima ji mela ku miletê xwe civaka xwe ji tarîbûnê derdixin dixine ronahiyê de ew cih wê hebe di wî cihî de wê ders êne danîn wê ew feqî di wir de jiyana xwe bike, di wir de razê, di wir de xizmeta xwe bike. Yanî ew proje di serê me de ye û ew proje jî em ser xizmet dikin. Di eynê weqt de jî eva ku li ser online e jî em ê wê xizmetê bikin û eva ku li ser online e jî halê hazir xizmet jê re tê kirin, danûstandin niha tê kirin ku li hin camîat û unîversîtetê îslamî yanî îtîrafê jî werbigire Go karibê yanî ew deblema go yanî xwe zaten ew kesê go feqetiya xwe xilas bike seydayê mey go dersê didin çi seydayê şafiî bê çi seydayê dî bin wê îcaza mey ewa bi rengê kurdewarî ji xwe mê bidin lê em dixwazin ew deblema go îro dinya jî yanî ser wêna disekinê go deblemekî go yanî di hinek camîata de di hinek ciha de cihê îtîrafê bin em wê xizmetê wê hewldanê jî dikin û eger yanî ji ber gunha wek ku te anî ziman sebebê ku mesela koronayê di nav dinyayê de heye nehiştiye ku em hin gava bidin lê eger Xwedê Teala ev bela û ev musîbet înşeallah di nêzîktirîn weqt de ji nav cîhanê tevî jî rakir em azad bibin di gav û rabûn û rûniştina xwe de em ê bo vê weqfa xwe em ê yanî aktîvbûnekê neşatekî gelekî mezin bikin ji bo xatirê ku em li hin camîate îtîrafê jê re bênin înşeallah. Şêx peki ez aha sewal bikim tu ya Seyda bersiva min bide na me van dersana dest pê kirî Xwedê ji we razî bê û ez bibêjim mesela deh heb xorta we şopan heya dawî Ez viya bi çawayê ew ê we bişopînin, bi çawayê ku ew ê werin merhelekî ku we ji wan fêm kirî, evan însanana ilim hîn bûnin ku hûn ê bibêjin wela temam ew dersa ku me dayî we, we jî hîn bûnin û em hûn we îcazet heq kirî ku em dikarin ji we re rê vebikin. Yanî ew bi çawayê çêdibe hûn dikarin ser vê meselê hebekî me agahdar bikin? Bêguman, bêguman Mela Yûsif ewna eger bê dost û bê bîra dost û hevalên ku li me guhdar dikin, hê berî sê hefte ew di wê weşana ku min. Terîfa vê weqfa ha kir, min ji dost û hevala re got yanî niha normal em diweşênin û her kes li me guhdar dike. Bes min got ew kesê ku dixwaze di wê kîtabê de îcaze werbigire yan jî dan û standinê bi seyda re bike yan jî feqetiya xwe bi giştî bi seyda re derbas bike, min got min got gerek têkiliyê bi me re bike ji bo xatirê ku em wî derbas bikin sîstema ku sibe înşeallah îcaze bigire. Yanî niha Em li ser di asta îş dikin Seydayê Mela Yûsif. Niha astê yekem ev dersê hana yanî em bêjin vekiriye ji her mirovekî misilmanî ku bi zimanê Kurdî ji me fêm dike, her kes karê li me guhdar dike û her kes karê teqîb bike û her kes karê fayde bike û Xwedê Teala faydê jî bixiyê de înşallah. Di eynê weqt di astê di duwe ew mirovê ku feqetiyê dike, ew mirovê ku dixwaze bibe feqe û îcaze werbigire, ew na divê me re têkiliyê bike ji bo xatirê min wî em wîna derbas bikin wê sistema feqetiyê û karibê seyda teqîb bike pê re, karibê ji bo xatirê roja ku ilmê xwe xilas kir seyda karibê îcaza wî bidiyê de. Evna sistemeke cuda ye ji wê sistema ku wela di deh kes li me guhdar dikin di weşana zindî de yan jî hezar li me guhdar dikin. Ewa ku li weşana zindî li me guhdar dikin bê guman Xwedê Teala xêra wa jê binivîsêne lê kesê ku feqetiyê dike divê bi me re dan û standinê bike ji bo xatirê ku em wî derbas bikine sistemê em karibin teqîba wî bikin ka gelo ev zilamê hana ev feqihê hana Bi me re ye, bi dersê xwe bi mutabaa dike, heyî wî ji dersî wî heye, seyda karibin teqîba wî na bikin. Me got gerek têkiliya me re bike. Me daye xuyakirin jî ku li ser rûpelê Ihya TV jî e-maila me heye hatiye nivîsandin. Diriya wê e-mailê de karê bi me re dan û standinê bike ji bo xatirê ku em wî derbasî sîstemê bikin. Di eynê weqt de jî ez bênme ziman ew pirtûkê ku seyda wê bênne ziman kesê ku li welat in dikarin herin wan pirtûka ji pirtûkxaneya bikirin. Yanî dersê ku seyda dibêjê, deyê seydayê Mela Henefî dibêjê, ez dersa eqîdê ya Ehmedê Xanê dibêjim. Mirov dikarê han rê wan pirtûka bikire ji bo xatirê ku bi seyda re wê wan kîtaba teqîb bike. Me da ziman jî me got kesê ku yanî jê re zehmet e ku wan pirtûka bibîne ji ber ku li welatekî ye ew pirtûk cem wî na peyde nabin yan jî heta ku li welat bê îmkanê wî madî nînin ku herê wan pirtûka bikirê me malpera xwe jî me daye xuyakirin ya Weqfa Şehîd Meşûqê Xeznewî bo Zanistiya Îslamî em wan pirtûka hemikî jî bi rengê dîgîtal Em ji wan re hazir dikin wek ku dost û hevalê ku bi me re dersa eqîdê beşdar dibûn, ew dersa ewil de çawa ku pirtûka Ehmedê Xanê ya Eqîda Îmanê me online lînkê wê nadanî, her kes karîbû ji xwe re wê pirtûkê daxê, download bike, di telefona xwe de, di kompûtera xwe de û bi me re teqîb bike. Di eynê weqt de jî ew dersayê ku Seydayê Şafiî bêjê, ew dekî dersên ku Seydayê Mela Henefî bêjê, ew pirtûkê hana Em ê bi rengê dîgîtal jî hazir bikin ji bo xatirê ew kesê ku dixwaze bi wan seyda re teqîb bike, mutabaa bike, wê pirtûka hana bi rengê online ser bilgîseyara xwe, ev gotin bi tirkî derbas bû, bi kompûtera xwe, li em bêjin li ser telefona xwe derbas bike înşallah. Ez Tirkî jî nizanim ha bisekinin ez bi Tirkî jî baş nizanim. Ev ez zaten bi wî dipirsî Seyda min ji wî dipirsî dixwast sewala min a dinê ji viya bû lewra Xwedê ji te razî bê di heftê de rojekî tu bersiv û bersiva însana dide yanê bersiva sewalê însana dike lê mixabin em ji Kurdistana Bakur bi hezara însan te guhdarî dikin û ji te hez jî dikin. Yani aslında muhtacê fêmkirinê jî bi tirkî dinivîsînin û bi kurdî dinivîsînin em cewab nadin wan gelo Bêguman Seydayê Mela Yûsif ez û te em berî niha em di vê meselê de jî me sohbet kiriye û me got em di derheqê miletê xwe li Bakurê Kurdistanê de kêmasîk heye ji rexê min ve ji ber ku ez bi tirkî nizanim ben Türkçe bilmiyorum yani fe ez nizanim Lê lê ji ber ku em karibin xizmetê bikin, em niha jî em dikarin agahiyê bidin. Ew roja şemiyê ewa wextê ku em li pêşberî we ne em derse em em pirs û bersiva didin yanî em nîv saeta ewil ez ê tenê li gel dost û hevala bim di nîv saeta di duwa de wê Mela Yûsif derbasî ekranê bê û alîkariya min bike Xwedê jê razî bê ew pirsê ku hatine ku me nikarîbû em bixwînin zimanê tirkî yan bi me nikarîbû em alîkariya wa bikin Mela Yûsif wê bi min re derbas ser ekranê ku karibê wan pirsa ji min re bixwînê û ez karibim xizmeta we bikim bersiva we bidim. Yanî hin tişt hene kêmasî li cem me hene yanî em ne dijî zimana ne xwezî ku em zanîba zimanê tirkî jî xwezî em zanîba zimanên başqe jî ji ber ku her zimanek zengîlbûnek e û çawa berê ereba digotin digot mene men teelleme lugate qewmin emîne mekrehum Mirovê ku elîmî zimanê miletekî mirov eman dibêj mekrê wan jî yanî. Fe mixabin ez bi tirkî nizanim lê ji ber wê yekê yanî ez tirkî rast e nizanim lê dost û heval hene ê ku alîkar bin û xizmetê bikin ku em wê mesajê em bigihêne miletê xwe înşallah. Razî bi me we aciz kir bawer ke bû saetekê em bi we re in. Ez dixwazim ku ez bawer dikim ku manayê ku ji bo çi îhya hatiye sazkirin havek hevek hat fêmkirin. Eger gotinê we hebin ku hûn dawî aha gotinê xwe temam bikin an jî Seydayê Mele Şafî di vî alî de dikare ji me re bibêje çi û bernama xwe em tov bikin em we zêde aciz nekin em ji we re bê Xwedê ji we razî bê. Lewra bi rastî jî barê we vir şûnda giran e ez wî bibêjim Xwedê ji we razî bê. Yani ev berpirsyarî muhim e. Gere hûn yani ehlê xwe merû perwerde bikê û bibi ronayî ehlê xwe bikaribe têke ser rêkê rast. Ev ya zaruretekê û we jî ew dayê ser milê xwe Xwedê ji we razî be ez wî dibêjim. Lê ez dixwazim viya bibêjim mesela te got Ez ana bibêjim min di Ihya TV de têkilî bi Şêx Murşid Xeznewî re kir û Seydayê Mele Şafî re kir, min ji wan ders hîn bû. Lê navê merkezeke heye gere unîversîta mezer ew de bibim gelo ew îcazata tu didin min ku qîmeta wî dîplomê yanê di dinyayê ku derê de wê derbas bibe. Yanê wê bibêjim ma ka Şêx Murşid El Xeznewî kî yê? Seydayê Mele Şafî kî hûn dîplomê didin me gelo ma ez bibim herim bidim dewletê dewlet wê ji min çi ji bên fêm bike. Tu dikare xêra xwe ji me re aha hebekî agadarî kurtî bide vê dera jî û wer piştî wî gotinê xwe dewa bikin. Bi dît ez dixwazim axiftina dawî ji Seydayê Mele Şafî re bê lê ez vê bêjim yanî niha di halê hazir de Em me dest pê kiriye bi wî rengê bi wî rengê em bêjin hicrê me û ewê feqetî dihate kirin li hicrê Kurdistanê. Hicrê Kurdistanê exlebê wê îcazên ku cem seyda û şêx û mela dihatine kirin hemî jî îcazên ku ne mu'teref bûn ji aliyê dewletê ve yanî. Fe di halê hazir de ti îtîrafa dewleta bi me nîne ji bo xatirê ku ez vêna bidime zimankirin yanî bidime xuyakirin lê meqseda min dewleta de yanî dewletên welatên musulmana de lê welatên ku em lê jiyan dikin welatê ku Ev weqfa hana ruxsa xwe jê standiye, ev ruxsa hana wekî wekî cihekî zanistiya ola îslamî hatiye qebûlkirin û wê îcaza xwe ji qîbelê wê cihî ve resmî wê derxê. Lê li welatên musulmana mixabin heta niha em negihiştine wî astî de ji ber ku yanî heta niha me dest pê nekiribû. Yanî kêmasî ne ku ji cem me ye kêmasî esasen me dest pê nekiribû. Ji ber wê yekê min got min got eger yanî em ji vê dema koronayê xilas bibin em ê aktîv bin ku em karibin yanî li gelek welatên musulmana em wê îtîrafê bistênin înşeallah got yanî ew îcaza hana karibê bê meqbûlkirin. Nuqteke dî jî ez karim bêjim ziman dibê Dibê ku li hin welatên musulmana jî qebûl nekin yanî wek dewlet ji bo xatirê wezîfe dibê ku hin welat qebûl nekin ji bîr nekin ku çara me jî di wir de nîne ji bê ku yanî neqebûlkirina wê jî ji ber meselê siyasî ne ji ber ku em xizmeta miletê xwe bi zimanê kurdî dikin ew na jî la yukellifullahu nefsen illa wus'aha ji bîr nekin ku bê vê layvê bê vê weşanê Bê vê Îhya TV, bê vê Weqfa Şehîde em li malê xwe rehet in. Ha bizanibin yanî îro bil'ekis îro barê me giran dibe, em ê rojane meşgûl bibin bi vî karê ha ve, em ê rojane xizmeta we bikin. Bêyî wê na cihê me rehettir bû, serê me êş gelekî tê de nebû. Lê em qebûl dikin wê zehmetiyê, em wê êşê ser xwe qebûl dikin, em wê ser êşiyê jî ser xwe qebûl dikin ji bo em xizmeta miletê xwe bikin. Ji bîr nekin ku rojane her roj em ê di wê xizmetê de bin. Fe bêyî wê ne mutleqa wê ji me re rehettir be. Bê wê ne mutleqa ji zarokê me re rehettir bû ku em ê cem zarokê xwe rûnin. Lê tevli wê jî em xizmeta miletê xwe tefdîl dikin ser rehetiya xwe û hêvîdar in inşallah ku Xwedê Teala tewfîqa me bidî. Ez dîsa jî dubare dikim ev dersê ku bêne weşandin yanî ji nabeyna 45 deqa heta saetekî wê ne zêdeyî saetekê bin 45 deqa heta saetekê bin ji bo xatirê ku em xelkê aciz nekin û her roj jî dersê me hene ji roja şemiyê ve heta ku careke dî em divegerina şemiyê de jî înşallah niha halê hazir em çend mamoste ne em ê wan dersa bidin hêvîdar in ji Xwedayê mezin tewfîqê bidin. Kerem ke Seydayê Mela Şafî. Xwedê Xwedê ji we razî be em ê tov bikin û meraqa neke em ê em ê mamoste tov bikin em Seydayê Mela Şafî heve godarî bikin. Seyda tu êdî ji me re aha kurtayî zaten we giş anî hat ziman tu kurtayî aha hebekî parî tov bikû û dawî de bixwazî xatir bixwazî û em derkevin. Belê niha medresê Kurdistana me ya ku em jê hatinin li wir medrese henin di wan medresa da Seyda tu mijûl dibe ez ricakê min hey hevalekî çend heb heval sewal kiriye ez vî sewalê ji we bikim hûn belkî tu jî şêx jî hûn kîjanê dibêj zaten şêx aviya anî hat ziman Belkî wan hevalana godarî nekirî dibê em çawa dikarin tev li dersê we bibin yanê daxwaz hey wî dixwazim bînim bîra we û ku hûn di wî alî da jî agadarî dîsa dubare bikin xêra xwe. Belê. Kerem ke seyda axiftina xwe bike ez ê pişte bersiva wê dim seydayê min. Kerem ke. Niha medresê welat ew medresê ku însanê me yê ku di medrese de dixwendin, dizanîbûn, dielimîn, erebî dielimîn, Quran dielimîn, tecwîd dielimîn, gava biçûya biketana dersê diyanetê yani imtihanê diyanetê bibin îmam qezenc dikirin yani. Mesela na îmamê îmamê welatê me giş kurd ninin. Van kurdana di medresê Kurdistanê de derketinin. Yani tu bibêje ecêba em dersa xelqê didin başê xelkê vana qebûl bikin. Mesela ji te re bêjim. Du hev meriv min li vir dersa wan daye di dersa Îmam Xetîbê de û di li Kölnê dersê xwe danin îmtihan qezenc kirinin. Bû du du. Yekê wî jî yekê wî jî ji bo ku li cem min îcaze girtibû û di îlahiyetê de xwe qeyd kir ders ders da qebûl kirin û ji te re bêjim min çer îcaza wî dayê min çer dersa wî dayê filan ew jî girtin qebûl kirin. Yani ez dixwazim bibêjim belkî îcaza me resmî qebûl nekin lê îlmê ku em didin nikarin qebûl nekin. Îlim îlm e. Gava ku gava îlmê ku min dersa wî da tecwîd ji wî rindtir xwend lawik tecwîd ji wî xweştir xwend îlmê serf û nehwê ji wî rindtir zanîbû terkîba Qur'anê ji wî çêtir zanîbû Dera bêjim gava viya bikin nikare înkar bikin nikare viya qebûl neke mecbûr qebûl dike. İlim ilim e. İlim nayê înkar kirinê dikare dikare ewa me qebûl neke. Yani em bêjin dersa ku em didinê veya tu tişta ku em îcaza didinê dikare dewleta Tirka mesela bêjim viya qebûl neke. Lê dewletê Erebayê ku li vir anha İlahiyetê wan hene, dersê wan hene. Gava zarokê ku ji cem me rind bielime derkeve, nikarin qebûl nekin. Viya dikarim bêjim. Û înşallah em ê li ser vî awayê em ê dersa bidin û jê şûndatir jî em ê medresekî xwe di pêşerojê de çêkin. Lê dîsa jî li ser înternetê bi, li ser mesela vî dîjîtala han bi îhya îhya û sunnetê bi vana giştî jî em ê dewam bikin û medresa me ji bira wê hebe înşallah hedefa me ye. Xwedê ji we gişta razî be. Sax be Xwedê ji te razî inşallah. Mela Yusuf dubare dikim yanî kesên ku çawa li me guhdar bikin yanî teyîd ev meselê teknîkî ne. Seyda Şêx ez aha bibêjim bi Tirkî jî dinivîsînin hevalê bi Kurdî jî dinivîsînin yanî yek hevalek tenê ninin hevalê pê henin yanî hevalê ku beşdarê yanî dixwazin beşdarê dersa bibin ku dersa fêm bikin û bi gorayê me çawa do go çawa di medresa Îmamê Şafî da Seyda Mele Şafî da îcazat digirtin li cem Şêxê Xeznewî îcazat digirtin Ku evana bi wî baweriyê dîsa dixwaze ji we ders hîn bibe û ilim hîn bibe û we teqîb bike ji sewal bi wî awayê wî aha parî fire bike xêra îmana xwe. Tamam Xwedê ji te razî be. Ji xwe niha bêgoman kesê ku bi rengê Dikare dikare guhdarî ke. Bêgoman niha bi rengê guhdarkirina dersa yanî tu zanî Seydayê Mela Yûsif niha Rûpelê Facebookê Îhya TV heye. Dikarê wî rûpelî em bêjin çi biecibêne ji bo xatirê ku her carekî ku weşan hat jê re herê. Di eynê weqt de jî bire bizanibê her roj saet heftê êvarî bi dema Almanyayê weşaneke zindî heye. Ev ya ewil. Duwem malpera me jî heye ya înternetê. Ew malper jî me yanî eger Xwedê ji te razî be Mela Yûsif lînkê wêne derkeve li ser Ekranê wê weşanê niha wê gelekî baş bê. Di eynê weqt de min e-mail jî nivîsandiye. Ew e-mail jî ji bo xatirî wî kesê ku hez dike planê feqetiyê bike. Ew ê ku hez dike planê feqetiyê dike, ew na divê bi me re têkevê têkiliyê de ji bo xatirê ku em wî bixine wî programî de ku karibê li cem Seyda sibe karibê îcazeke xwe yî ilmî bigire. Ev na yanî divê ji xelkê re xuya bê. Kesê ku li me guhdar dike, hez dike feqet li me guhdar bike, fêrî olê bibe, fêrî ilm bibe, fêrî zanebûnê bibe, ji xwe di riya Îhya TV de rûpelê Facebookê ye, di wir de dikarê teqîba me bike û normal jî me di bernamicê xwe jî, bernama xwe jî me daye xuyakirin çîjan roj kûjan ders in û saet heft dema Elmanya her roj dersê me têne weşandin. Di eynê weqt de ew kesê ku hez dike bi rengê feqetî îcaze bigirê ji dem Seyda ew divê bi me re bikeve têkiliyê de ji bo xatirê sibe yanî em wî derbasî wî bernamicî bikin, wî bernameyî bikin, dersê xwe li cem Seyda xilas bikin. Heta ku karibin beyanî yan jî sibe em wê deblemê bidinê de înşeallah. Yani malpera malpera Facebookê İhya TV ye. E-mail jî me nîvisandiye. E-mail jî maşuq DI ye at gmail Dot com e û malpera me ya înternetê maşûq nuqta rf nuqta gd ye. Fe ev na ji bo xatirê ku hûn wan pirtûka daxin ji xwe re yan jî têkiliyê bi me re bikin ew na di di bin gerek Seydayê Mela Yûsif dikare ji me re derxê ser weşanê înşallah. Seyda min derxistiye ew derxistiye ser weşanê. Tamam em bi bi vî rengî em digihine dawiya weşana xwe îro me zêde jî derbas kir. Hêvîdar im ji Xweda yanî go yanî xêr û bereketê bixê van dersa de bibê xêr ji miletê me re, bibê qencî ji miletê me re, bibê zanebûn ji miletê me re, bibê ilm ji miletê me re û ji me re jî ya Rebî bike xalis ji wecihê xwe re û ji me re piştî wefata me re bibine sedeqeyî cariye înşeallah. Em weke yanî em bi navê xwe bi navê Şafiî em dikarin vê bêjin Pêxember eleyhî selatu weselam wextê ku emrê Xweda jê re hat ku fesda bima tu'mer here ji xelkê re de'wa îslamî neşir bike. Pêxember eleyhî selatu weselam derkete ser çiyayê Ebî Qubeys li Mekkayê bakira eşîrên Ereba li wê derê ji wan re got ku inne raîde la yekzîbu ehlehu kesê ku di hewar dike dibê va gur hate we kesê ku hewar dike dibê va leşkerek hatiye hicûmî we dike dibê ew mirov derewa nake înşeallah ez û Şafiîya min û dost û hevalên ku bi me re xizmet û alîkariyê dikin înşeallah em ji wan kesane inne raîde la yekzîbu ehlehu Em ê rastiya heqîqeta dînê Îslamê li gorî ku em fêm dikin em ê ji we re pêşkêş bikin înşallah û wênan jî hewl bidin girê bidin bi wî zimanê me yî kurdî ewa ku seqet e jî lê tevli wê seqetbûna xwe jî em ê wê hewldanê bidin û pêşkêşî miletê xwe bikin înşallah. İnşallah. Belê Seydayê min Xwedê. Xwedê ji we razî be, Xwedê xêra we qebûl ke înşallah û teala. Ez bawer dikim armanca we û meqsedê we qebûl bû û ji îro şûnda em dikarin bibêjin em li benda we nin û milet li benda we nin înşallah û teala. Û ez sadece dîsa dîsa dînim bîra we yanî bawer ke we her yekî barê we hebek hebû we îja barek daha zêde dayî ser milê xwe. Lazim tê ku em îja alîkara ji we re bigerin. Înşallah û teala Xwedê teala wê alîkarî bide me. Em ê însanê wekî we qenc bibînin û têkin hevalê we û guya we lê veherin. Me bar giran kir, me bar giran kir, dua bike ku jinê me me neberdin. Yani ew ji me re lazim e dua bike ku jinê me me neberdin yani ji ber ku rastî me bar gelkî giran kiriye. Xwedê teala musehel bike înşallah. Ez agahiyê didim ji ber ku Seydayê Mela Şafî yanî elhamdulillah yanî şikir ji Xweda re ku bi selamet de xilas bû lê hê jî em îcazeke dî jî didinê de ji niha û heta roja şemiyê Seyda dîse di îcaza xwe de ye dîse ber rehetiya xwe bistênê ji roja şemiyê û wir de Seyda jî li ser ekranê ye înşeallah fe li benda me bin soba Ji xwe dersa me yê eqîdê ya siyemîn dest pê dike. Em sibe saet heft dersa eqîdê bi ya Ehmedê Xanê ye û înşeallah roja şemiyê jî ji xwe pirs û bersiv in. Roja lehdê Seydayê Mela Şafiî li pêşkêşî we dikim înşeallah. Înşeallah, înşeallah. Di eynê weqt de jî spasîkî gelkî germ bo te Seydayê Mela Yûsif. Xwedê Teala tewfîqa te bidê, Xwedê Teala ji te razî be înşeallah. Xwedê Teala ji te re bike yanî heme ecr û hesenat yanî te yanî dibê ku tu gelek cara xuya nakê Lê tu pişt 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 resm pişt suret tu gelek xizmeta me dikê Xwedê ji te razî be inşallah. Xwedê ji razî Xwedê ji we gişta razî be inşallah û teala Xwedê teala emegê me boşê nebe zade çaxa dawa me daxwaza me ew e ku em gelê gelê xwe perwerde bikin û sêya rêya rast bi wan re bikaribin bimeşin. Xwedê ji we razî be hûn ser sera ser çava re hatinin gelê temaşevan hêja We heya vî saeta hanê em godarî kirin Xwedê ji we razî bî inşallah û teala. Ihya TV sadece televizyona ilmê û heqîqetê ne televizyona siyasetê ne em tê de bernama çêdikin ne em tê de siyasetê çêdikin lê ez dîsa jî li vira cem û hizûra we gişta bibêjim û ez ê hinik cara şêx û Seydayê Mela Şafî re hesiz bikim ya di Mela Yûsuf TV de ya jî li Dengê Rastiyê TV de ez ê wan têkim nîvanê xwe û meselê civatî, meselê dinê ji wan re bibêjim û ew ê wî aliyê de jî înşallah û teala dîsa alîkarî bidime. Em ji we re dibên hûn xêr hatin ser sera ser çava re hatinin înşallah û teala. Xwedê ji we razî be em duakî bikin ji bo vê nexweşiyê. Seyda vîdeokî piçûk heye ez biweşînim bira ew bixwînin û tu û şêx bi wî awayî şîrovekî a piçûk bimîne çima îhya tevê muhim bû însan jî we fêm bike înşallah û teala ew baş dibe xêra Xwedê ji we razî be. Xwedê xêra we qebûl ke înşallah û teala. Belê Seyda. Kerem ke. Kerem ke Seyda Şêxê min. Kerem ke Seyda em hema şiroveke biçûk yan jî telîqekî biçûk bêje û dua bike û midarin Seyda em wext me derbas kir. Belê. Seyda Aziz ev ayet li ser zelzela qiyametê ye. Dibêje wexta ku zelzele çêbe İza zulziletil ardu zilzaleha ve axrecetil ardu esqaleha wê rojê erd giraniyê xwe tiştê ku di zikê xwe de veşartiye davê derva. Ve qalel insanu ma leha insan dibêjin ka çi bûye bibiya. Yewmeizin tuhaddisu exbareha wê wextê exbarê xwe xeber dide qise dike bi enne rabbeke ewha leha û Rebbê te va wehya kiriye jê re emir kiriye. Yewme yesdurun nasu eştaten di wê ra ku temamî însana dibin sef sef liyuraw e'malehum ji bo ku emelê xwe bibînin di roya qiyametê de. Femen ye'mel mithqale zerretin xeyren yereh ew merivê ku Pendê zerre miqdarê xêr kiribe ew ê bibîne wenda nebe. Ve men ya'mel mithqale zerretin şerren yere ew ê ku pendê mîsqala zerretê şer jî kiribe ew ê wê jî bibîne. Yanê tu emelê tu kesekî wenda nabe. Xwedê Teala li kesî zulm nake, emelê kesî wenda nake. Ra qiyametê ev roja han rojekî pir bi şiddet e. Rojekî pir zêde bi tirs bi xewf e. Xwedê Teala anha da tedbîrê gere em bibînin, îmana xwe quwetî bikin. Xwedê Teala ku ji me razî bibe em ji wê royê xilas bibin înşallah. Belê. Cezakallahu xeyren. Bê guman Seydayê me hêvîdar ji Xwedayê mezin ku em heme û miletê me tev jî û însaniyet ji wan bela û musîbete xilas bin. Dibê ku îşaretek jî di wir de hebe bê guman zelzele yanî rojeke wextê ku çê dibê tênê bîra însan ew roja qiyametê ew roja ku însan ji her muhibekî ji her dostekî ji dê û bav û ji weledê xwe mirov xilas dibê Ille tiştek pê re namênê ille ew emelî wî salih. Ew emelî wî salih ewa ku muwafiqê sunneta Pêxember eleyhî selatu weselam, ewa ku nehatiye guhertin, ewa ku gemar û qirêj lê kom nebûwe, ji ber wê yekê di îhyaa sunnetê de, di Îhya TV de meqsed jê ew e ku milet vegerî wî fihmê rastî ewa ku Xweda li ser Pêxemberê xwe di riya Hezretê Cibraîl de xistiye, ne bi wî rengê ku me di civaka de dibê ku ji bo esbabê siyasî bin, esbabê civakî bin, esbab nedî bin, ev fikrê hay olî yan jî ev bingehên olî hatine guhertin ji bo xatirê bercewendî û mesalihê xelkê. Em hêvîdar in ji Xwedayê mezin em ji wan kesa bin ew ê ku sunneta Pêxember eleyhî selatû weselam sax dikin demê ku ew sunnet nav civakê de dimirin inşallah. Kerem ke seydayê min. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we razî be. Selama Xwedê li ser we be. Selamu aleykum ve rahmetullah ve berekatuhu. Aleyküm selam.